Rêz û silav lê bin bîneran ji kanalê Gelê Kurdistan di gelo dayîna ji bo geşta demjimêr 6 destpêkê jî girîngtirîn serdêr dest pê geşta xwe dikin. Li gorî amara dawiyê teqînên Amedê sê kes şehîd in û 416 kes birîndar bûyne. Sernavê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê Mela Bextiyar teqînên duhî yên dijî mîtînga HDP'ê şermezar dike. Rojnameya Cemhûriyet dibêje piştî pirçekirina DAIŞ Enqere çekdarên biyanî jî derbasî Sûriya dike. Dubare silav. Hejmara qurbaniyên teqîna dijî mîtînga Amedê gehişte sê şehîd û pitirî 416 birîndaran. Duhî dê mîtînga HDP li bajarê Amed li Bakurê Kurdistanê. Du teqîn çêbûn û li gorî jêderan di encam de sê kes şehîd in û 416 kes birîndar bûyne ku 16 ji wan ling û destê xwe ji dest dayne. Her derbareyî wê yekê Herêm Kemal Axa endamê şanda Yeketî ku bo piştevaniya HDP'ê niha li Bakurê Kurdistanê ye ragihand. Ew her du teqîn kiryarên tîroristî ne û bê pîlan hatîne encamdan. Da zanîn ya neçaverêkirî ew bû ku hêzên polîs li şîna li hewarçûna birîndaran gaza ronkrêj dijî alîgirên HDP'ê bi kar anî. Di seredana bargeha HDP û DBP li Amedê Mela Bextiyar teqînên duhî şermizar kir û di wê seredanê Mela Bextiyar berpirsê Desta Kargeriya Mekteba Siyasiya Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ji aliyê hevserokên HDP û DBP hat pêşwazîkirin. Herwesa ser navê Yeketiyê teqînên dihî yên dijî mîtînga Amedê şermizar kir û ragihand, Li Rojhilata Navîn bê xwîna azadiyê bi dest tê. Lê li Rojava azadî bi wê yekê bê xwîn neyê rijandin. Wekî Kurd her tim me ji bo azadiyê xebat kiriye. Piştî wê yekê Komela Bextiyar berpirsê Desta Kargeriya Mekteba Siyasî ya Yeketiyê pêşniyaz kir sercem şand HDP'ê şanda pê re û heval û kadirên Yeketiya Niştîmaniya ku niha li Amedê ne, ji bo nîşandana hevxemiyê ji bo şehîd û birîndarên teqîna Amedê. Rêbana reş bê xinastoyê û bê wî awayî seredana baregeha HDP û DBP kirin. Îro Partiya Demokrata Gelan, HDP, biryar da tevahiya Kurdên Bakur û endam û alîgirên partiya wan sibe bê rêbana reş biçine ser sindoqên dengdanê. Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê teqîna bajarê Amed li Bakurê Kurdistanê şermizar kir. Di beyanameyekê de Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê pirs û sersaxî û hevxemiya xwe arasteyî malbatên qurbaniyan kir û hîviya zû başbûn ji bo birîndaran xwest. Hîvî kir hemû alî xwe dûr bikin ji her cure bersivdayînê da ku rêyên yasayî bigihêjine encaman û ew karê tirsinak nebe sedema karvedaneka neberpirsane û di roja dawî ya bangeşa hilbijartinan bandorê li ser birêveçûna proseya hilbijartinan çêneke. CHP'ê teqînên Amedê şermezar kir û bi karekê hovane da zanîn. Sopasiya biryara Demîrtaş kir Kemal Kiliçdaroglu, Serokê Partiya Gel ya Komarî. Nerazîbûn li hemberî teqînên Amed nîşan da, ragihand. Demîrtaş berpirsiyateka mezin lê soy xwe girt dema daxwaz ji xelkî kir ku xwe dor bêxin ji her coreka bersivdayînê. Herwiha bê aramî serederiyê diger rewşê da bike. Got jî ew bûyer pir hovane û hîvî dike hikûmet bi awayekê lezgîn encamderan bide destê dadgehê û bê giring da zanîn rewşa hestiyara niha li ber çav bê girtin. Wekî din Serokê Partiya Gel ya Komarî rexne li hêzên ewlehiyê girt û got, Pêwîst bû hêzên ewlehiyê wê rê nedaba wan bûyeran rû bidan û bi cidî jî karê xwe kiriba. Her derbarey vê yekê Vîgen Yukizdax li Culemêrgê ragihand, akp li hemberî me êrişan organîze dike. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Vîgen Yukizdag gotarek li mîtînga HDP'ê li bajarê Culemêrgê ragihand, Em bi gelê xwe yê ji bo azadiyê qada dagirtîne ser bilind in, em bi berxwedanê hatin ber serketinê. Yên dixwazin zulmê li me bikin dê heftê Huzeyranê têk biçin. Herwiha yên coşa me hezm nekin hene, naxwazin rûyê dayikên me bikene, nahezan pêşwaziya paşeroja zarokên me ron bibe. Hevalê me Ogeş aliyê wan nobedarên tarîtî ve hat qitkirin. Qetilkirin. Yokizdax bal kişande ser kiryarên komkujiyên AKP'ê û da xuyakirin. Akp komkujiya Roboskî pêk anî, lê Çewlîkê hevalekê me qetil kir. Her roj bi roj poltîkatên te Rojava û Şengalê cenaze tê got. Akp serweta gel didize û dide çekan. Herwisa ji bo çeteyan dişîne ji ber vê yekê em ê hesab ji akp û Erdogan bipirsîn. Belê bîneran mijara me ya îro jî li ser êrişên dijî HDP'ê ku wek diyar bû ku dihî di mîtînga HDP'ê ku bangeşe ji bo xwe dikir du teqîn çêbûn û bûnek sê kes bûyne şehîd. Herwesa bi wê jî ku kê dest di wan êrişan de heye, kê berpirs e di wan êrişan û piştî van teqînan rewş dê çawa be, hilbijartin dê çawa bi rê ve biçe ji bo axiftina zêdetir, gotûbêjkirina zêdetir ser vî babetî em rawestîn. Niha Hozan Efrînî rojnamevan rastewxwe li stûdyoyê mêvanê me ye. Kak Hozan bi xêr hatî. Spas ser çava. Kak Hozan eger ez ji wê yekê dest pê bikem, çi peywendiya navbera hilbijartinên parlemanî û êrişên ser HDP'ê heye? Di serî de ji bo şehîdên wê teqîna Amedê ew komkujiya têkirin silav û rêz li hemû canpakiya wan û ji bo birîndara jî şifayê dixwazim. Bi rastî ji bo ev bûyera ku çêbû û va pêwendiyên meseleyê parlamentî li gel HDP û li gel rewşa niha bi rastî dikarim bêjim eva yek ji encamê pêşkeftina prosa aştiyê ku ji aliyê HDP'ê ve tê pêşxistin. Her wiha ez dikarim bêjim encama herî dawiyê ku tê texmînkirin ku HDP 13% 12 derbas bike. Eva di wê encamê de ev bûyera hat pêkanîn. Yani ez dikarim bêjim bûyer bi xwe ne normal e ya ne ji xwe çêbû. Bûyer hatiye pîlankirin ji ber ku ev destkeftên ku tên çêkirin, ev pêşkeftinên HDP çêdike eva hemû bi wê ve girêdayî ye. Yanê em bêjin li Mêrsînê jî hûn egadar in, li gelek bajarên din li dijî HDP'ê teqîn çêbûn, êriş çêbûn. Baş e, bê dîtina te van êrişan dikin be ji bo tirsandina xelkî ye ji bo dengdanê yan egerekê dî li pişt vê yekê heye? Ev ji bo hem ji bo meselê Her reşe kev gef li xelk were kirin ku xelk demê sandoqan neçin ser sandoqan an jî dengê xwe bidin partiyên desthilatdar. Ev yek a duduyê jî dikarim bêjim yanî hinek alî hene naxwazin ew prosa aştiyê biçê pêş û bi ser kevê. Hinek alî aliyên şerxwaz hene di nav hikûmetê de her di nav AKP'ê de AKP bi xwe du alî ne. Aliyek di nav wê de dixwaze. bi Kurda re hinek gava bavêje lê aliyekî din jî şerxwaz e dixwaze timê aliyê şer bide pêş û dixwaze sîstema Osmaniya a kevn zindû bike, nû bike, ji nû de Împeratoriya Osmanî ava bike û Kurda ji xwe re bike berdest û bi Kurda bi gorî xwe bi kar bîne wekû çawa berê emîr çêdikirin, her alanekî emîrekî wî çêdikirin di bin destê xwe de. Yanê niha jî dixwazin vê siyasetê bikin. Ji ber wê yekê ez dibêjim ev Tiştê hatiye kirin planlî ye û bi ser nakeve we dîsa jî bi hedef wê bikeve nav perlemanê. Baş e boçî hevrikiyeka serekî heye di navbera desthilatdar û û yanî ez bêjim ya çarem mebesta min HDP ye. Hevrikiya serekî di navbera wan de çi ye? Niha Eger em şiroveyên berê jî em yanî şirove bikin yanî bi rastî ev meseleyê desthilatdariyê niha HEDEP bi xwe HEDEP partiyekî partiyê gelan e. Yanî dema HEDEP hat avakirin ji bo gelên din pêkhatên din dundû rû de cihê xwe bigirin ji ber ku îro em bixwazin nexwazin li Tirkiyê gelek miletê din hene. Ne tenê Kurd e an Turk e. Ji ber ku gelek miletê din hene. Wê miletê din jî ji bo prosa aştiyê û demokrasiyê ve serkeve û cihê xwe bigire, dibe ku ew miletina jî cihê xwe tê de bigirin. Ji ber wê yeke dibêjim ew ferqa ku heye niha HDP bi awayekî demokrasî prosa xwe dest pê kiriye û dixwaze herê nav perlemanê. Lê ema di partiya îqtîdarê a desthilatê ew bi berevajê wê dibêje her tişt ji bo sultan. Her tişt ji bo sultan e. Yanî dixwazin mesela sultan ava bikin, li jêr jî dixwazin em bêjin partiya ku akp bi navê gel, bi navê pêkhatên xwe ê ku bi gorî wan desthilata xwe, îqtîdara xwe bimeşînin. Ji ber wê yekê dibêjim Ew ferqê gunahê, ew pêwendiyê ku bibêjî akp bê HDP nikare gavekî bavêjî. Belê. Baş e, HDP akp tometbar dike, ev yek tometbar dike bi van êrişan. Ev yeke çi pandorekê çi bike li ser peywendiyên akp û HDP li mebestan piştî hilbijartina dê çi bandorekê li ser wê yekê bike? Niha demê HDP ji xwe tawanbarî naxêstê AKP'ê. Eger tiştekî bi belge tune bê. Yani îro akp desthilat e. Di bin desthilatdariya AKP'ê de bi aşkere li pêş polîsa agir bi navendên ew ê HDP'ê dikevin, êriş tên kirin, teqîn tên kirin. Ev çi hikûmet e? Çima va hikûmeta? Çima êriş li ser ê Tirkan neyên kirin? Çima êriş li ser CHP'ê neyê kirin? Çima êriş li ser MHP'ê neyê kirin? Çima êriş yani êrişên wekû ke yani li ser HDP'ê tê kirin, li ser partiyên din bi wê awayî neyê kirin. Yani ev tiştê ku diho li Amedê bûye, li çi şûnekê bûye, li çi welatkî eger ciger li meseleyê terorîsta Tu welatî din nêkirin. Her li ser axivna te ku me wek dîtî dihî jî ku teqîn hate çêkirin di mîtînga HDP'ê de. Lê me dît polîsan li cihê ku harîkariya xelkekî bike gaza rûnkrêj rêtin. Ha donê aşkere bû. Yanê ji bilî êrişkirinê jî polîsa xwest yanê milet di nav wê ewê de bimînin. Zêdetir tevlî hev. Birîndar zû negînin cihê xwe, alîkarî neyê kirin, destek neyê kirin. Yanî ev çi polîsik e, ev çi ew e. Ji bo wê jî em dibêjin yanî eger heta wê fikrê bike em em jî wekû rojnamevan in yanî em difikirin, em dibînin, em jî dibêjin her tişt hikûmet e. Eger Çi dibê bila bibê, hikûmet berpirsyar e. Li her welatekî bê, hikûmet berpirsyarê hewlatiyê xwe ye. Hikûmet berpirsyarê wa partiyên ku beşdarî hilbijartina dibê hetanî ku hikûmeteke nû tê avakirin. Ev hikûmeta hîn li ser deselat e û dibêje em her tişt in. Ê ji ber wê tu her tiştî çima tu nikarê milet biparêzê? Eger tu her tiştî çima tu nikanê navendekî biparêzê, mektebekî biparêzê, tu nikanê va tiştî bikî. Ji ber wê ye eva Bi rastî HDP ber bi pêş ve derê û akp ber bi paş ve derê. Yanî bila akp ê derkeve, akp derkeve. Em we dengê di berê gidanîn, akp we dengno bi dest naxînê. Yanî ji bo wê ez dibêjim HDP Mafê xwe ye partiya desthilat tawanbar bike û hemû alî jî hene dibêjin akp. Ew sebebê gelek tişt e ji ber ku ew desthilatdar e. Baş e, eger hat û MHP û CHP û HDP ji bûn bi yek bi tenê dikarin hikûmetê pêk bînin bi dîtina te? Eger bawer nakim hemû bi hev re hevdu bigirin û hikûmetekî de. Eger hemû bi hev re hikûmetekî de hevdu bigirin wê demê Ez di wê bawerê de me yanî pêşkeftin çê nabin. Çima? Ji ber ku niha eger hinek alî opozîsyon nebin wa jî wê hikûmet wê herê desthilatekî din yanî bê sînor. Ji ber wê yekê ez di wê bawerê de me hindek partî wê li derve bimînin. Ema niha di vir de çi dibe? Piştî ku pêşkeftin çêbin, prose siba xelas bê, wê dest pê bibe sibe de. Ez dikarim bêjim akp neçar e li gel aliyê Kurdî, li gel HDP'ê pêwendî bike, li gel HDP'ê îtîlafê xwe, koalîsyona xwe bike ji bo hikûmeteke nuh. Eger na li gel CHP'ê bike hevdu nagirin. Yanî bi carekê hevdu nagirin. Li gel MHP'ê hevdu nagirin. Piştî van hemî êrişan HDP bikare dîsan di gel AKP'ê hikûmetê pêk bîne û wek rewşa caran û ew proseya aştiyê hem berdewam be çawa? Niha HDP mişkilê xwe nîne. HDP dibê em li gel her alîkî jî dibê em ê bikin. Heta li gel MHP'ê jî mişkile nîne. Ya niha em bêjin akp propaganda dike dibêje eger em nebin Prosa aştiyê nabe. Ne weye. Prosa aştiyê li 93 dest pê kiriye. Birêz Serok Mam Celal hat bû ley Serok Apo li Lubnanê ev prosa dest pê kirin li 93 her kes zanê û li gel rehmetî Turgut Özel yanî ev her kes zanê. Ji ber wê yekê ez dibêjim prosa aştiyê ne ya AKP ye. Prosa aştiyê alî Kurda ye. Kurda dest pê kir, a îro jî em dibînin birêz Mela Bextiyar bi peyama Serok Mam Celal gand xelkê me yê Bakurî Kurdistanê piştîvaniya wan yanî eva ne roja îro prosa aştiyê eva 20 sal zêdetir e 23 sal in ev berhemê destpêkê ye Serok Mam Celal dest pê kir yanî li gel Serok Apo ew jî qebûl kir û va bi hev re ji ber wê yekê ez dibêjim Ew prosa gunaha ye akp xelkê dixupînê, akp kurda jî dixupînê, akp sultanê Osmanî ye, akp dixwaze împaratoriyeta kevn a Osmanî bi kar bînê û dixwaze careke din kurda, ereba, hemû Roma ji xwe re bike wek dibê ya piyek li ser wê siyaseta xwe bi rêve bibe. Ez vê nirnê dibêjim û ez dibêjim ji ber wê yekê jî AKP bi ser nakeve û AKP bi bê hedef nikare tu gava bavêje. Baş em bêyne ser xaleka dî ku me dîtî di van hilbijartinan de Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê piştgiriya HDP'ê kir, palpiştiya wê kir. Tu vê helwîsta Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê çawa şirove dikey? Niha aliyên Kurdî yên ku piştîvaniya HDP'ê dikin ew alî mora xwe li ser dîrokê dixin bi ava zêrîn eva rastîk e. Yê ku piştîvaniya AKP'ê jî dikin hinek aliyê me yê Kurdî hene. Ez dibêjim ew jî ji xwe re morekî li tarîxa xwe dixin. Eger miletê Kurd bi rastî îro wê bizanibe yê ku desthilatê Tirkiye destek bike ew li çi astekê ye û yê ku aliyê Kurdî HDP destek bike li çi astekê ye. Ez dibêjim wê dîrok jî vê ji hevdê derxîne û ji ber wê yekê jî ez dibêjim aliyên Başûrê Kurdistanê bi taybet yêgên niha alîkar in bi HDP'ê re û piştîvan in, ew cihê rêz û îhtiramê ne. Her wiha aliyên Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê îro piraniya gelê Kurd li gel HDP'ê ye. Ji ber ku HDP yekem partî ye ku ê Kurd e li hember desthilatekî wekû desthilatê Tirkiyê. Yanî em bêjin eger wekû berê li hember Sedam Husên Partiya Yekîtî û partî hebin, Ez werim ez ez bêjim ez dengê xwe bidin Sedam Husên dengê xwe medin Yekîtî û Partiyê we çaxê yanî ez ê çi bim çi mesîr çi çarenûsê min hebê ez ê piştîvaniya Sedam Husên bikim an ez ê piştîvaniya Beşar Esed bikim ez ê bim dengê xwe nedin PYD'ê ya ez ê piştîvaniya Xomeynî bikim ez ê bim dengê xwe nedin Partiya Demokrat û PJK'ê yanî ev rastî li Bakur jî eyn we ye li Bakur demê tu dibê dengê xwe bide HDP'ê Tu dibê dengê xwe bide min, dengê xwe bide Kurd, dengê xwe bide. Demê tu dibê dengê xwe bide. AKP'ê. Tu dibêjî dengê xwe bide qatilê xwe, qatilê dayik û bavikê xwe. Tu we dibêjî yanê. Ji ber wê yekê ez dibêjim yanê prosa niha ê siba ê bêli bibe û ez di wê bawerê de me HEDEP bi ser dekeve û HEDEP wê biçe nav meclîsê wê karê xwe jî ji bo xizmetê hemû gelekî be û bi taybet gelê Kurd. Baş e eger HDP nekarî derbasî nava parlemanî bibe, wî demî rewşa doza Kurd ber ku diçe? Eger Bê dîtina te bes yanê ez dîtina xwe jî dibêjim yanê eger wek dibê tiştên we jî bibin ez di wê bawerî de me dîsa HDP wê karê xwe bike yanî dest ji kar bernade. Wê dîsa berdewam be. Wê bi awayekî din, çimkî niha zêdetir sed bajar û bajarokên Kurdistanê destê wan de ne. Her wiha niha dikarim bêjim sênze bajarê mezin, parizgeh bi resmî bi fermî di destê HDP'ê de ne. Ji ber wê yekê ez dibêjim Wê karê xwe jî bike, eger we jî bibe dîsa prosa aştiyê wê berdewam bike, wê dîsa bi îsrarî wê wê karî bikin. Lê ez dibêjim madam kî kesên wekû Selahdîn Demîrtaş, Leyla Zane, Osman Baydemir û gelek kesê din em bêjin Feleknas Uce ew şexsiyetê mezin niha di nav HDP'ê de ne û kurdayetiya wan jî kes nikane lê înkar bike. Ma kes dikare bêje Leyla Zane kurdayetiya xwe sexte ye? Kes dikane we bêje? Em bêjin niha îro ew endamê perlemanê we ye. Yani demê tu dibêjî deng mede Leyla Zana, deng bide Erdogan. Yani dibê em bifikirin em çi dikin. Yani ji ber wê yekê jî ji bo aliyên Kurdî ez dibêjim hemû dengê xwe bidin HDP'ê. Ew ê dengê nede HDP'ê dengê bide AKP'ê ewa tê naskirin çi ye û eslê wî çi ye û karê wî çi ye û jiyana wî ê çi bê demê pêş. Yani ez vê dibêjim ez dibêjim wê Bandora xwe wê dîsa Kurd wê karê xwe dewam bike, HDP karê xwe dewam bike û dîsa jî ez dibêjim yanê wê ez bi nirîna xwe dibêjim wê derbas bike wê bikeve meclîsê. Belê zor spas bo te kak Hozan, spas bo Hozan Efrînî ku rasta xwe li stûdyo gel me dabû, spas bo te bo şirovekirina te. Piştî pirçekirina DAIŞ û eşkere bû ku Enqere çekdarên biyanî derbasî Sûriya dike. Piştî eşkerebûn û derbaskirina çek û teqemeniyan, rojnameyeka Tirkî eşkere dike ku hikûmeta Tirkiya çekdarên biyanî derbasî Sûriya kiriye û dê raportekê ku duhî îniyê belav kiriye. Rojnameya Cemhuriyeta Tirkiya eşkere dike, Hikûmeta Tirkiya bi sedan çekdarên biyanî derbasî nav axa Sûriya kiriye. Herwesa ji bo tevlîbûna nav gropên tundrê ku şerê rejîma Sûriya û Artêşa Azad û hêzên Kurd dikin. Wê rojnameyê eşkere kir ku hikûmeta Tirkiya roja nehê meha Kanûna duyema sala 2014 ji rêya derê Rîhaniyeyê sinor duhî Du pasên çekdarên biyanî derbasî nav axa Sûriya kiriye ev yek bi çend wêneyan hatiye îzbatkirin. Her wiha eşkere kir ku piştî encamdana wê proseyê şofêrê her du pasan hatine girtin û îtîraf kirîne ku pasên wan ji aliyê Dezgeha Istixbarata Tirkiya MÎTê ve hatin kirêkirin. Bi gotina şofêran MÎTA Tirkiya ji wan re gotine ew awareyên Sûriya ne. Tê zanîn pêştir rojnameya Cemhûriyet girteyeka vîdyoyê belav kiribû ku nîşan da Çawa hikûmeta Tirkiya bê şêweyên neyasayî çek û teqemeniyan ji bo gropên tundrê dişîne Sûriya ku yekê karvedanên mezin çêkirin. Geşta demjimêr şeş bo hate pêşkêşkirin spas bo bîneriya hewe. Erşad bin.